Temaşevan û bînerên hêja, bi bernameyeke nû em dest pê dikin bi navê Bernama Mîvanê Dulxaş. Bernama Mîvanê Dulxaş di riya vê pencera biçûk de wê bang li gelek hunermendan bike çi li dervayî welêt û çi li hundirî welêt. Bernama me heftê carekê roja pêncşemê li ser rûpela Xoş TV wê were weşandin. Bernama Mîvanê Dulxaş yekem xelek dest pê dike li gel hunermend Aras Agir. Aras Agir ji xelkê Efrînê ji gundê Çeqeloyê bi ser navçeya Şiyê û niha jî li Fransa dijî. Berî em derbazî cem mîvanê xwe bibin, em berhemek ji berhemên wî guhdar û temaşe bikin û em ê derbazî cem mîvanê xwe bibin. Guhdarîk xweş û baş. Di şer û aşitiyê ez im tim her dem dibêjim Di şer û aşitiyê ez im tim her dem dibêjim Berî her tiştî Kurd im Berî her tiştî Kurd im Berî her tiştî Kurd im Berî her tiştî Kurd im. Nema pê min dimire û ne jî jê diweşim Nema pê min dimire û ne jî jê diweşim Xudan xak û ne hîçim ez îman û dîrokim Xudan xak û ne hîçim ez îman û dîrokim Berî her tiştî Kurd im Berî her tiştî Kurd im Berî her tiştî Kurd im Berî her tiştî Kurd im. Belê dem baş mamoste Araz em pîroz dikin ji destpêkê de klîpa te yî nû 2022 yan dibê di şer û aştiyê de ez im her dem û her gav ez im û berî her tiştî ez kurd im. Gelek spas ji van gotinên xweş. Belê sax spas dikim. Dem baş, dem baş. Silav û rêzê min ji bo te û ji bo her kesî xebatkarên nava stûdyo da. Strana berî her tiştî Kurd im ji gotinên ewê ne yanê ji gotinên Rojdiyar Heme ye û ji awazên min in e. Baş e, baş e. Te li ku derê ev vîdeo klîpa wê jî kişandî kê alîkariya te kirî? Na stran piştî ku hatî tomarkirin li cem Tariq Mîrza li wir hat tomarkirin û bi hindek alîkariyên stûdyoyê min bi xwe yane. Stran hat derxistin di avakirina klîpê de û bi taybet di karê montajê de min alîkarî ji Zekeriya Efrînî xwest. Ji ber ku hevalê min î zaroktiyê ye û yanî hewcêwiyê min em dikarin we bêjin. Beşikî klîp li Ewropa hat kişandin bi rengên em bêjin fîzîk ya jî hebûna min kesayetî di nav de. Yê din jî hemû dîmenên Kurdistanê ye ji arşîfa Zekeriya Efrînî ew yanî bi kar aniye. Êdî hemû bi rengî montaj li tevlî hev kiriye û bi bi vê rengî klîp wisa temam bû. Baş e, ez gelek spas dikim. Bi rastî we kedek xweş kişandî di vê stranê de û her wiha jî her kesî bi alîkariya te kirî di va stranê û vê klîpê de silavê min ji hemiya re hene. Baş e, em ê werin ser Aras Agir, ser zaroketiya wî çawa jiyana xwe dest pê kir û li kêlek wê jî li gel malbata xwe û hunerê va çi ye? Kanê hinekî behsa vê destpêka xwe bike. Niha Aras Agir ya jî em bêjin Aras ez ji malbetekî wekû hemû malbetên Efrînî yanî malbetên Ne malbetekî wa zengîn e û ne feqîr e yanî îdara xwe bi xwe dibe. Malbetekî hindekî. Hêjmarekî mezin e, yanî ji bira û xwişka mezin e. Bav tek bavik e. Çunkî ne met hene ne ap hene. Yanî di fermî de bêjim wisa ye. Zaroktiya min li Efrînê bû. Xwedê ez li Efrînê dam, ez li Efrînê mezin bûm, min li Efrînê xwend. Û bi vê rengî jî yanî her derveyê Efrînê ez derneketim. Yanî ne neçûm li Heleb û ne li Şamê rûneniştim. Heta roja ku ez ji Rojava derketim her di Efrînê de bûm. Mekteb min heta em bêjin we dibêjin îadadî, îja îadadî bi kurdî çawa ye ez negihîştime wê ewê. Îadadî sala dawiyê zaten min temam kir. Lê rêç û em bêjin ya jî riya min î hunerî ku dest pê kir ji ber ku bavê min bi xwe ew him sazvan bû, him li saz dida him jî stran digotin. Heta wextekê sazvanê koma Qermîliq bû yê ku di Sûriyê de ji halê folklor de yanî ez înan dikim yekem koma folklor di Qermîliq de wê hingê dest pê kir. Îca çi ez dibim, çi birayên min dibin, çi xwişk û çi xarzî û çi birazî dibin. Yanî hema min hemû dest pê kir bi saz û stran gotin, em bêjin bi vê rengî. Ema ji bo min ez yanî bi xwe bêjim berî ku ez wê temam bikim, Di malbetê de ê ku temam kir heta rojê îro berdewam dike lê geleka jî em bêjin dan rawestandin ji ber ku derfetên em bêjin civakî, ekonomî û tiştên bi cor û cor bi vê rengî dan sekinandin. Min di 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 piştî em bêjin ku derbazî dadî bûm ew ê hingê yanî min dikarî ez bi xwe ser xwe bisekinim piştî ku min ciyê xwe di nava koma de girt. Te behsa koma Qermîliq kir û bavê min di koma Qermîliq bû? Bavê min sazbendê wan bû. Sazbendê wan bû. Yanî hinekî tê bîra te di kijan demê de bû yanî di kijan salê de bû. Dixwazin hênên ziman çimkê bi rastî gelekê bîstî koma Qermîlik yekemîn di çayê Kurmênc de dest pê kir. Weke huner. Erê. Niha Ez bêjim ez hebûm nebûm ez baş nizanim. Lê tiştê ku bavê min ji min re gotî yanî demêk tê bîra min bi tev koma Qermî lêdan çûn Şamê. Îca televîzyonê Sûriyê hîngê em bêjin vê re digojin çand û hunera gelerî derdixistin. Ew di wê beşî de wê hîngê berpirsyarê wê beşî heta bavê min ji min re got Fehed Belan bû. Nizam tê bîra we nayê bîra we. Erê Fehed Belan me pê bihîstî belê. Erê ew berpirsyarê wê beşî bû yani hîngê ama min ji bavê xwe nepirsî kijan salê de bû ez hebûm ez nebûm. Lê wê hingî bû bû îşte me çû Fehed Belan dî bû em koma Qermîliq bû min tembîrê xist ji wan re ew jî reqisiyan di televîzyonê de. Yanî bi awakî fermî hatin vexwandin û li ser televîzyona Sûriyê beşdar bûn. Erê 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 wê hingî yanî bi awakî fermî zat heta bi bi daxwazîkî fermî ev çûn tevlî programa televîzyonê bûn. Xweş. Xweş. Baş e, navê bavê te mamoste Agir? Navê bavê min Mihemed e lê bes bi navê Heşîno tê naskirin. Baş e. Baş e em ê werin ser Aras Agir. Aras Agir weke min bîstî tu derbazî dazgeheke muzîkê bû. Gelo çima te berdewam nekir? Ez zanim demekî kin te derbas kir. Tu kanî hinekî behsa wê çîrokê bikî te kengî dest pê kir, di kijan temenê de û çima te dest jê berda? Gelo huner, hunermend yanî giring e gava ku muzîkê bixwînê di awayekî yanî fermî û li dibistaneke muzîkê. Ne wisa ye? Belê rast e. Niha dema ku em dibêjin em nû digihîştin hindekî xort bûn, me re bixwazê nexwazê. Di halî okonomî de madî de me ra zêde nîne yanî em bêjin tinebûnekê. Min di her wê zemanî de min tevlî tevlî koma bûm êdî min xwest ez daha bi rengekî em bêjin akadîmî daha tişna pêş xînim ez xwe bigînim. Min re bo xwe çû li ewê nivîsand. Bi erebî zatê dibêjin Mehed Heleb lîl Musîqa. Yani gelek hunermendê kevin di wir derbas bûne Sebah Fexriyê û dûrê Dilehame em bêjin evna. Gelek kes li wê mehedê re derbas bûne. Min xwe li wir nivîsand. Min xwe li wir nivîsand lê mixabin yani du meh sê mehe min hew dikarî dewam bikira. Çinkê her roj heftê du roj bûn. Heftê du roja çûndin hatin 120 kîlometre û ez jî xortî em bêjin hîn nebûm min 18 salî jî. Rast e. Ji alîkî din re heqê ku ez bidim yani em bêjin çûn hatinê jî zêde tune bû. Êdî ji bavê dibû ji dêw dibû. Wek wan hemû zanin yan dêw bavê me li dijî mesela çand û hunerê ne bi taybet. Yani dijatîkî çawa işte dijatîkî bi vê rengî ku me re nabe tişt, me re nikare bigihîne cina, yani tiştekî xwedî ji wê baştir bibînin. Va Ji aliyê aborî ma mebesta te. Ji aliyê aborî da tabî. Ji aliyê aborî da ê mixabin min nikarî temam bigire heta min enstrumana violon keman em bêjin min ew kiribû hilbijartibû. Yani mamoste jî heta hingê gelekî bi min ket got got ber nede got yani tê tê pêş de herê ema derfet nebû yani zemîn jî nebû ku ez berdewam bikim û heta ku ku ez dikaribim herim. Mixabin min da rawestandin. Baş e, ji bo ku temaşevan lewaz nemînin em ji dengê te yî xweş em çi guhdar bikin? Ez daxwaziya me ew ku ez destpêkî dengbêjîkî bêjim, mawalekî bêjim. Êdî paşê ku bê xwestin jî erê, ku bê xwestin jî ez ê ji berhemê xwe ji we re bêjim. Çêdibê em jî guhdar bikin, kerem ke. Belê, spas. Kerem ke, spastir. Eyle dine mi bu çiya bilinde Eyle dine mi bu gül sor güne Eytina binem Eytina binem Wele mi bû ser xatirê çavê reşî belek Ti dê nahebînem Ê nahebînem. Beledîne bibû şivan hatên ser beriyê li beriyê. Wegum bû biryara kîr teşiyê te nabînim te nabînim. Wele bibû ser xatirê çavên reşî belek çi dîlan nahebînim ey nahebînim. Gelek spas deng û hestê te sax bin mamoste. Em werin ser Aras Agir ez bawerim derbazî komên hunerî jî bûye. Ka ji me re bêje destpêka te kijan koma te derbazî komê bî û kengî bî kijan temenê de? Na di salê nodî de em bêjin salê 89 nod di wê salê de gelek kom hatin avakirin yane. Jê yek em bêjin koma Efrînê hat çêkirin tabî ew hindikî taybetmendîkî xwe cuda hebû ji bilî wê jî gelek komên berê jî hebûn. Ema ez tev komê Efrînê bûm yani ji xwe bênav bû lê nav me dibû koma Efrînê. Di nava koma Efrînê de min cihê xwe girt piştî ku daha zêdetir em bêjin di nava komê de hindikî kar û xebatik min kir. Êdî ji hemî mentiqa em bêjin çi ji navçeya Şiyê, Rec û Mabeta dibe heta Bilbilê dibe. Kesên ku serkeftî yanî di halê huner de, di halê deng de, di halê enstrûmantal de em bêjin ev ne hemû kom kirin komekî merkez hat çêkirin bi navê Koma Engîzek. Baş e ji kar û xebatê te di koman de te derbas kirî. Ti stranên bi dengê te hatine gotin yan em bêjin çend stran bi dengê te hatine gotin di va koma Engîzek û koma Efrîn û ji berî wê jî û belkî hinek din jî ez nizanim ez zanim tu gelekî di koman de derbas bûye. Belê. Niha di koma Engîzek de ez bi xwe dimesin em bêjin di di albûma yekemîn de zate yekemîn albûm bû û albûma dawiyê bû yani derf ewkî wisa bû îmkaniyatkî wisa bû. Di hundirî wê albûmê de ez dikarim bêjim ez xwediyê sê strana me lê yek stran bi taybet em bêjin dengbêjî ew ne ya min e ema ji haliyê min de hatî ziman. Du stran jê dengbêjî ne ew her du min gotine. Strana Çêroka wan çi bû? Yek em bêjin strana yekemîn dengbêjî bi navê dayikê bû. Ew ji haliyê mirovekî gelekî ezîz nemaye yanê çûye rehma Xwedê. Yani heta ez dikarim bêjim şehîd ketiye. Ew li ser dayikê dengbêjî diyarî min kir. Îda min jî anî ziman. Ya duemînê dengbêjî ew ya min bi xwe bû lê soz sozê di wê kê serrast kirin bi rastî di bîra min de nemayî. Ew jî li ser ew ew jî li ser pekrewanekî em bêjin gundê Ereba gelê Kurda bi navê stran bi navê gelê Kurda ye. Strana sêyemîn govendiyê hindikî ew dikarim bêjim yanî soz û ewazên min bûn belkî piçikî hindikî serrastkirin hatî ketî ew jî ez baş nizanim kî ye. Ew jî ji halê hevalekî min de di hundirê albûmê de hat gotin. Niyazî Niyazî ew strana got. Stran jî bi navê Çemek dihat ji bin darê. Rûniştibûm li kevnarê, distirêm li ser yarê. Heynar heynar heynarê. Baş e mamoste spas dikim ji kar û xebata te di koma Engîzek û her wiha koma Efrîn jî. Ez zanim tu derbazî Kurdistanê Kurdistana Başûr jî bûye. Li wê derê hinekî li ser xebata xwe dikanê hinekî şirove bike yan jî ji me re bibêjî te çi kar karê hunerî li wê derê çêkir. Belê. Niha piştî salê 1993 min tu eskerî ji dewleta Sûriye re nekir. Yani li gora qanûnê Sûriye wekî dibêjin fîrar eskerî me. Em wana bêjin. Dema ku em bêjin di rojava de me xebata huner da meşandin, Newroz dibin, dawet dibin, winde karê din hebû. Tengasî ji me re derxistin, yani tengasî derxistin. Êdî ku piştî em dikaribim em rojava bisekinin, bi rastî zehmet bû. Zehmet bû ji ber ku bi taybet jî em kesên ku zêde aktîv yani em bêjin ê ku zêde li pêş, zêde em bêjin bi rêva dibin. Em evna mecbûr bû derbazî başûrê Kurdistanê bûn û bi taybet bajarê Hewlêrê, Silêmaniyê. Lê berî me di sala 1992 de grûpekî ji Rojava ewna berî me derbaz bûn. Ew derbaz bûn li wi derê malbendek hat çêkirin ya dezgah em bêjin malbenda navenda Mezopotamya li Hewlêrê hat çêkirin bi rengî fermî. Dema ku ez derbazî wir bûm min jî ez jî tevlî xebata wan bûm yani. Ew hevalê kevin ê ku berê me hevdin nas dikir li Rojava ew jî li wê derê bûn. Baş. Di nava wê xebatê de di navenda navenda çanda Mezopotamya de gelek hunermendên mezin û tîpên mezinî em bêjin ê Başûrê Kurdistanê wan jî bi me re xebat dikir. Yani Mamoste Talat hebû, Wuriya Ehmed hebû. Ê ku di bîra min de mane yani çendekî dijî hebûn evna gî bi rastî kesên profesyonel bûn yani. Ve tu berhem li wê derê ji bilî aheng û festîvala ez bawer im wîn beşdarî aheng û festîvala wek Newroz û wek her wiha wîn derbas dibûn ne wê? Belê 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 na me ji bilî Newroz û ji bilî festîvala em bêjin hindik tişt malbendê bi xwe dirust dikirin. Yani wek festîval em bêjin malbendê dirust dikirin, wek konsert malbendê dirust dikirin çi li Hewlêr dibû, çi li Duhokê, çi li Ranya, çi li Diyana bê, çi li Silêmaniyê bê. Me hazirtiya albumekê kir. Aha, xweş. Erê, hazirtiya albumekê hat kirin. Lê mixabin ez bi xwe nikarîm li tevlê bibama. Çima? Ez nikarîm li tevlê bimama ji hindik rewşên em bêjin rewşên siyasî yani ez dikarim wê bêjim. Baş e, niha em çi guhdar bikin ji dengê te yî xweş û çiyayî yanî her tişt li te tê him dengbêjî him stranên netewî û evînê her tişt li te tê. Em çi guhdar bikin? Ez ê strana winda bêjim. Baş e, kerem ke. Halim hale yar çi ye Ma qey tu ji min xeydiye Bêje derdê dila çi ye Ma qey tu ji min xeydiye Bêje derdê dila çi ye. Wan çavên te ez xapandim Bi şev û rû bê hal kirim Wan çavên te ez xapandim Bi şev û rû bê hal kirim Min got qey tu evîndar î Bêje derdê dila çi ye Min got qey tu evîndar î Bêje derdê dila çi ye. Gelek spas dengê te li dinê bê. Aras Agir gawa weke hunermend hate Fransa çi astengî hatin pîşa wî? Çi zor û zehmetî pîşa xwe de dît? Di aliyê hunerê de yanî em bibên. Niha ku Weke ew Aras Agir hunermendekî û kurdekî xerîb hatiye Ewropa yanî di wê demê de. Belê. Niha ku dema ku min pê xwe avêt em bêjin vê xakê, xaka Fransa, wekû mirovekî em bêjin yanê çavgirtî tu kes nas û tu kes mirov tune ye. Hebûn, hebûn hindekê me yê Rojava pir bi kêm yanî hêjmarî pir û pir kêm ew jî pişt re çend sal şûn de min nas kirin. Ez dema ketim vir bawer bikî yanî ez gihîştim ewekê gihîştim em bêjin astekê erê gihîştim astekê ku huner miner dev jê berdim. Yani çinkê ez ê bi çi rêkê de dest pê bikim, ez ê çawa dest pê bikim, ez ê bi kê re dest pê bikim. Li welatekî xerîb tu kesî nas nakê û heta zimanê zimanê wan jî min nikarî yani zehmetî me dikişand. Lê Min hindik xortên Bakurî nas kirin, em bêjin ji perçeyê Kurdistanê Bakur û ew jî li vi derê gelekî ne. Min di riya wan re em bêjin derîkî biçûk wek sankî yanê ez dikanim di vê rê re herim belkî ev rêya min bigihîne cîkî. Min bi wan re dest pê kir. Lê kesên ku ez bêjim yanê di huner de gelekî wal pêş bûn na nuh teze dixwastin dest pê bikin hedef û armanca wan dawet bûn ku karibin daweta bigirin. Min bi wan re wekû rengî sazvan dest pê kir. Êdî ew bû yani wekê dibêjin ji wê xalê de min dest pê kir û wisa rêkî wisa pêş min vebû. Min kesên Rojava nas kirin, kesên ji Rojhilat min nas kirin. Baş e. Û belê. Wekî din yanî çalakiyên te berdewam in. Baş e. Têkiliyên te li gel grûpên hunerî yan li gel hunermendên li wê derê li derdora te li Fransa karekî we hevbeş li gel hev heye wîn hev di dibînin ji bilî dewata û ahenga yanî. Belê. Niha ji bo em bêjin ji bo dewat û ahenga grûpekî me sabît heye. Ewa li hêlê xwe ye lê te hevalên min î ku em bêjin 6-7 sal em bi hev re kar dikin. Xweş e. Lê lê di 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 Fransa de û ez waz bawer dikim li Almanya jî û li hemî Ewropa ew projeyekî min anî ziman ew projeyekî bi navên muzîsyen ya jî muzîkjen ya jî hunermendên li xerîbiyê. Ev ev Ewropiya projeyekî bi vê rengî dest pê kirin. Yê me bi xwe li vir em bêjin. Projeyekî wisa dest pê kirin di riya hindik hevalên me yê rojhilatî ve agahî dan wan ku em dixwazin tu jî tevlê bibê. Em sê Kurd di nav de bûn û kesên din ji em bêjin Albanî hebûn, Ereb hebûn, Efganî hebûn, Georgî hebûn. Lê rêvebirî Fransî bûn. Yani çi ji aliyê stûdyo dibe, teknîk de dibe, vîdeo dibe, montaj dibe, Fransî bûn. Yani bêtirî wan Fransî ne û beşekî jê Kurd in. Belê. Xebata Fransî Aha. Bibûre, xebata Fransiya ev bû ku vera dibêjin antermedya yanê kesên ku em bêjin medyater yanê ku karibin festîval hazir bikin, programên radyo hazir bikin ya rojnamevan hazir bikin ya jî ji bo demên pêş de ev muzîsyen û hunermend hemû bibin xwedan yanê îşekî karekî resmî di dewletê de mîna muzîsyen û hunermend. Xweş. Ez ê bipirsim gereke zû da me bipirsiya lê me ji xwe hevpeyvîn li gel te gelekî xweş bû û me ji xwe ji bîr vekir. Tu weke Aras Agir birayê hunermend Xelîl Xemgîn e. Tu çi stranên Xelîl Xemgîn dişopînê û guhdar dikê û ya li ber dilê te buha? Em dengî stranekî ji ji berhemên hunermend Xelîl Xemgîn birê te ji ber ku em bi dengê te cuda guhdar bikin heger ku derfet hebe. Belê. Na stranê Xelîl Xemgîn ez aşiqê hemû me ne ku ji ber ku birayê lê ku ji ber ku ez xwe tê de dibînim yanê. Ez ê stranekî wî belkî qitakê didiya ez ez bînim ziman. Kerem ke em ê gelekî kêfxweş bin. Belê. Wekaniya li bin zinaran derkînê ava sarey av dide sor gula min xunav ji ber dibare. Wekaniya li bin zinarey derkînê ava sarey av ji kaniyan dibare xunav ji ber dibare. Dengê saza min xweş awaza min axîn û nalîn tev ji bo te. Dengê saza min xweş awaza min axîn û keder tev ji bo te. Ked dide me ji bo evînê kî bibîne kî bixwîne kedî rûziya jîne ew bê qeder namîne. Ked dide me ji bo evînê kî bibîne kî bixwîne kedî rûziya jîne ew bê qeder namîne. Dengê saza min. Paş ewaza min axîn û keder tev ji boy te. Dengê saza min xweş awaza min axîn û keder tev ji boy te. Gelek spas deng û hestê te saxbê. Ev stran me guhdar kirî ji hunermend Xelîl Xemgîn û careke din bi dengê te jî me guhdar kir, te jî xweş kir, bi dengê te jî xweş e. Gelek spas. Saxbê spas dikim. Em ê werin ser berhemên te mamoste, berhemên te bi taybet yanê em bibêjin te çend stran tomar kirine ji xwe re û ê vîdeo klîp jî te çend çêkirine. Belê. Niha ji bilî tevlîbûna ku ez li albûma Bîmen bijin albûma Koma Engîzek bi tevî sê strana ez tevlî bûm. Projeya Fransî ya bi tevî du strana ez li tevlî bûm. Ya bi tenê cuda em bêjin bi serê xwe bi rastî ji dest derfet û îmkanata zêde nebû ku ez karibim bi rengê profesyonel daha tomar bikim. Ê ku min niha tomar kirin em bêjin pênc jine bi rengê fermî hatine weşandin çi li televîzyona dibin Med Muzîk dibe ya jî Rojava TV dibe ya Ronahî dibe. Ev pênc stran hatine weşandin. Ji bilî wê jî ez bawer dikim tiştên ku bi rengî ne profesyonel yanê bi rengî wisa bêjin min belav kirî ji stranê dixwe. Ew jî nêzîka yanî pênc em bêjin bi tevayî deh stran di navberî profesyonel û ne profesyonel ev hatine belavkirin. Û salin tu li welatê Fransayê Eva bû 20 salin ez li Fransa me. Aha. Belê. Wala hinekî ez yani ecîb mayî man 20 salin dengê te xweş e û te dewlemend bi gotinên xwe yanî bi berhemên xwe bi dengê xwe yanî hinekî ez dibînim berhemên te kêm in çima? Ew qas rehet nîne Dilxweş can. Niha stran hene, stranên ku nehatin weşandin hene, lê kêmbûnê ez jî ez jî dizanim rast e kêm in e. Ema mirov dema ku di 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 wa destpêkê de em bêjin daxwazîkî me re hebû ku me re derbixînê û çê bikê û belav bikê, dema ku derfet, şert û zirûf em bêjin ne gora me re bin, wê hingê me re dilşikestî dibe. Yani yek hem ji aliyê aborî de dibe, hem ji aliyê bingeh bingehê di wê de dibe, hem ji aliyê yani gelek aliyê wê hene. Rastî jî min jî xwest ku ez riya xwe bi tenê çêbikim yani ne bi riyên dezgeha dibin heta rojê îro jî yani ne bi riya dezgeha ye û ne bi piştgiriyên komela ye û ya jî rêxistina ye. Her tiştê xwe ez bi tenê bi îmkanên xwe yî şexsî dikim, ji ber wê jî mixabin întaj belkîm kêm bê. Rast e te behsa demê kir û hin ku dem û rewş ne li gor hunermend bin yanî hinekî hunermend dilê wî jî şikestê. Gava ku Efrîn hate dagirkirin gelek bandor li te kir ez wê zanim û em hemî Efrînî wene. Lê tu wek hunermend te wê demê tu stran li ser Efrîna xwe çêkirin? Belê, stranekî min bi rengê fermî profesyonel hat belavkirin bi navê Sîvera min. Ew stran li Med Muzîk jî hat belavkirin. Ew stran ji gotinên Can Pîr e û ji awazên min e û hevalekî min î pirî hêja li tevlê bû ji hêlê strîng û keman da ew jî Swêd rûdine. Temaşevanên hêja strana bi navê Sîbera min a ku Aras Agir behsê kirî li ser Efrînê em bi hev re beşekî jê guhdar bikin. Ey dara zeytûnê tev sîber Çar werzên salê kes kuşîne Kî wekî min çavên te dîne Çavên te bi hesret û evîne Çar werzên salê kes kuşîne Kî wekî min çavên te dîne Çavên te bi hesret û evîne. Baş e mamoste ez gelek spas dikim careke din ê ku di vê stranê di vê klîpê de her wiha alîkariya te kirî. Em bêtir ku em nêzîk bibin Ji aliyê helbesta û muzîkê û awaza û debeşkirina muzîkê û amadekariya stranên te kî bi te re alîkar dibe? Belê. Niha yek derhanînên awaz û gotin rastî jî karekî gelekî zehmet e yani. Çunkî yek gerek kesayetiya hunermend kesayetîkî zanestiya wî di civakî de hebê di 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 yani ji bilî em bêjin nota û ev tiştê cuda ne yani hene gerek me re civatê nas bike, rewşên civatê nas bike, rewşên aborî dibe, evînî dibe, va tiştine me re baş xwandibê, zanibe. Di berhemê min de Yê ku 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 heta ji min bê ez bînim ziman yek damezrandina bingehên wê bi tevahî ez li cem xwe çêdikim bingehên strana piştî ku awazên wê li cem me hebin û gotinê di wê hebin. Yek vê dumahîkê em bêjin hevalekî min Tariq Mîrza xelkê me yî Amûdê li Qamişlê rûdine. Ew gelekî alîkarî da min. Duwemîn em bêjin ji halî montaj û û weşandinê alîkariya Zekeriya Efrînî gelek gihîşt min. Kes û nasiyarên min û hevalên min î herî nêzîk li Bakurê Kurdistanê hene, çi li Stenbolê dibin û li Îzmîrê û li Mêrsînê û heta Amedê dibin, ji halê stûdyo de, ji halê aranjor de. Dayînistandinekî me ba hevalna re heye. Lê di hundirî Fransa de yanî alîkarîkî wisa yê herî epê serbilind û û ez kêfxweş im ku li kêlek min her demê mamoste hêja Mîr Adnan xelkê me yê Meydana ye ji Efrînê. Mamoste Mîr Adnan rastî jî heta rojê îro gelek alîkarî û û û çi ji halê enstrûmantal dibe, çi ji halê manewî dibe û aborî dibe, mamoste gelekî alîkarî da min. Baş e, baş e. Wekî din di pêşerojên de ti karekî ji xwe re amade dikê yanî ti plan di serê te de hene? Belê. Ji bona Newrozê stranek bi bi awaz û gotinên min in heta aranjorê wê jî ez çêdikim. Ev stran wê bi rengî em bêjin duet yani. Diyo li gel hevalên ku minî berê li Rojava yê koma Engîzek li gel wana û bi rengî hazirkirinî qorokî ji bona Newrozê wê were çêkirin. Wê çend beşdar bibin li bi vê stranê li gel te? Ji bilî koro em sê kesê solîst bin û koro jî êdî ew heval yani ew heval eyar dikin çend kesin ê tevlî bibin. Yani ez bawer dikim di navberî heft heşt kesa wê tevlî vê stranê bibin bi tev koro va. Ji bona Newrozê lê di di sirê de em bêjin stranekî min bi navê Penaber ji gotinên Sîmav Efrînî ew di sirê de heye. Baş e. Û stranekî din ew jî evna ê hazir in yanî wê dema pêş de werin belavkirin bi navê Nazdar ji gotina awazên min in e. Ew jî wê bê belavkirin. Ê baş e. Heta gur derfetê. Belê. Baş e. Tikê di van di salan de xebatê te gelek in. Yanî tikê ferqê berî 20 salan derxê. Her bijî ji te re. Eyne wisa ye. Her bijî ji te re. Ez pirsa dawiyê ji te re bikim hinekî taybetmendiyek xwe heye li cem li cem te û belkî li cem temaşevanan jî. Belê. Birayê te Xelîl Xemgîn yanî di alê hunerê de çi bi te re alîkar dike? Belê. Niha Xelîl Xemgîn ji bo min manewî yanî piştgirîkî manewî ye ê herî mezin ku ez jê dikarim enerjî em bêjin ya jî hêst ya jî em bêjin bi hêviyên timî pêş ve herim ez van ji Xelîl Xemgîn digirim. Ez bawer dikim ev jî ne ji halî aborî de me re dikanê bistîne û ne ji halî din de. Yani Xelîl Xemgîn di vê alî de timî li pişt min e. Lê ku em bêjin nîşan danê rêya mesela bêje Xelîl Xemgîn nîşan dide. Rabûn rûniştinan di hêlê hunerî de destek ji Xelîl Xemgîn digirim. Ya ji din jî ez bi xwe dikim yane. Xweş, xweş. Her bijî ji te re û careke din silav ji bo we û ji bo hunermend Xelîl Xemgîn û her wiha ji malbatê tevahî. Gotina dawiyê hunermend Aras Agir çi dibêjî ji hezkiriyê xwe û ji rûpela me Xweş TV û bi bernama di bernama Mîvanê Dilxweş. Belê. Ez gelekî kêfxweş bûm ez tevlî bernama Xweş TV û Dilxweş bûm. Yani rastî jî ji bo min derfeteke û ji bo her kesî Efrînî jî derfeteke ku karibe xwe bînê ziman, xwe bide naskirin. Gelekî spasiya kekê min dilxweş dikim û endamê di stûdyo birêz Kek Îbrahîm û Hemûdê. Yani ji bo min û belkî ji bo her kesî jî derfeteke ku mera dikare xwe bînê ziman, dikare xwe bide naskirin. Tiştekî gelekî baş e. Spasiya we hemû dikim ji dil û can de. Em jî te gelek spas dikin. Em gelek kêfxweş bûn bo mîvanê bernama me û me demekî xweş û geş li gel te derbas kir. Temaşevanên hêja em ê bernama xwe bi dawî bînin bi klîpekî ji hunermend Aras Agir û heta xelekeke din her bimînin di xêr û xweşiyê de. Eger.